Jineoloji, zanînê jin û veşîrove dike. Mülkiye bir tane. Medenivîsa yekem de bigiştî jineoloji çi ye û bi kîjan beşên jiyanê re eleqedar dibe pênase kiribû. Niha jî em ê hinekî li ser wan beşan bisekinin. Jineoloji zanînê bi destê jinan û bi ezmûna wan a bi hezaran salan ve lê dikole û şîrove dike. Jin vê zanînê bi bawerî û wêrekiya xurttir dikin û dikarin xwe di hemû qadên jiyanê de jinû bidin qebûlkirin. Ezmûna wan a herî berbiçav jî bi têkoşîna jiyana jinên Kurd û tevgera wan a azadiyê ve hatiye îspatkirin. Lêbelê ew dizanin ku hîn rêyek pir dirêj û bi zehmet li pêşiya wan e. Ew ê bi bîrdariyê di vê rêya xwe de bimeşin. Jineoloji ji bo çi zanista jiyanê ye? Hege em dibêjin jin jiyan bi xwe ye, ji bo çi di jiyanê de bi qasê ku heq dikin xuya nakin. Gava ku em lê dinêrin, pênaseya jin û mêran her gav ji hêla bîrdoziya zayanperest ve hatiye kirin. Jin bi pêvên koletiyê pênase dibin, mêr jî bi yên serdestî. Jineoloji jî ji bo ku vê şaşîtiyê sererast bike, rastiya jiyanê û hevsengiya zayendan nîşan bide, xebatên xwe dike. Li ser vî esasî pêdivî pê heye ku zanista civaknasiyê û yên din herçend bi kurtasî be jî divê nivîsî de were şîrovekirin. Zanista civaknasiyê wekî dara malbatê ya zanistan tê hesibandin. Ji ber vê yekê divê têkiliya zanista civaknasiyê û zanistên wek fîzik, kîmya, biyolojî û matematîkê jî bên nirxandin. Em dizanin ku gelek şaxên zanista civaknasiyê yên wek perwerdehî, hukuk, siyaset, aborî, ol, malbat, gund, bajar, pîşesazî û gelek din hene. Gava ku em bala xwe bidin beşa hukukê, edalet, hevsengî, maf û azadî ji mêran zêdetir di xwezaya jinan de heye. Ji xwedîkirina zarokan bigire heta edaleta nav mal û civakê, mirov dikare di her warî de hebûna jinan bibîne, lêbelê di zanistê de nînin. Di zanista xwezayî de zayîn û nûjenkirina xwezayê wek raz û pîroz tê dîtin. Di berhem û nivîsarên pîroz de her tiştê ku bi bereket û berhemdariyê ve girêdayî ye, rasterast an nerasterast, bi ax, av, heyv û jinan ve tê pênasekirin. Erd, hema bêje di hemû zimanên qedîm de wekî dayîk û mêd tê nasîn û xwedawendek. Çawa ku xweza bi ax û avê di demsalan de xwe diguherîne û nûjen dike, laşê jinan jî her meh xwe nû dike. Ger ev nûjenkirin û vejin saxlem be, dê bibe sedema jiyaneke nû. Jin di dema ducaniyê de neh mehan di laşê xwe de jiyaneke din diafirîne. Piştî vê demê bi tika xwe tîne dinyayê, şîr dide û bi zehmetiyê wê xwedî dike. Berhemdarî û şîrdana pitikê jî tiştên pîrozbûn ku jinan ji mêran cuda dikin. Ji bo wê jê di demên kevnar de ew wekî xwedawend hatine dîtin. Çawa ax pîroz û afrîner bû, pêwîst bû ku ji ber afrîneriya jinan navê xwedawendiyê li wan bihata kirin. Di tevaya pêvajoya lênêrînê de zarokek têkiliya yekem a bi dayika xwe re bi şîrdan û germayiya hezkirinê datîne û heta 6-7 saliya xwe dibin çavdêriya dayikê de dijî. Di xwezayê de mexluqa ku herîzê de û demeke dirêj bi diya xwe ve girêdayî ve bitike. Di vê pêvajoyê de jî her tişta ku fêr dibe, ji diya xwe fêr dibe. Di destpêkê de jî ziman. Zimanekî ku di hemû zimanan de jê re dibêjin zimanê dayîkê çêkirin û sazkirina wî ya ji aliyê mirovên pêşîn jî li dora jinan hatiye honandin. Ji bo wê jî em dikarin bêjin jin afrînerên zimanin jî. Her wiha dayîk şêwazên reftariyê yên rast û xelet, ên civakî jî nîşanî zarokan didin û wan perwerde dikin. Ji ber vê yekê jî em wan wekî mamosteyên xwe yên ewil pênase dikin. Gava ku ev têkiliya dê û zarokan pêk tê, êdî li dora jinan civak ava dibe. Lê heta roja îroyîn jin û ev aliyê herî girîng ê civakê li ber çavan nehatine girtin. Jineolojiya rastiya zanistê jî derdixe holê. Zanista biyolojiyê çi dibêje? Rast e, jin jiyaneke nû di bedena xwe de diafirîne û jiyanê dide. Zanista biyolojiyê jî li ser vê dibêje ji bo berdewamiya mirovayiyê hewcedarî bi her du zayandan heye. Ev jî tê watêya qebûlkirina hebûna jinan. Lê balkêşek ku tenê behsa rola wê ya zarokanînê û berdewamiya nifşa mirovayiyê dike. Kolandin û lêkolînên arkeolojîk nîşan dane ku aborî û matematîk jî ji hêla jinan veketine jiyana mirovayiyê. Di dîrokê de cara ewil aborî bi destê jinan pêk hatiye. Watêya wê bi zimanê Yewnanî birêvebirina malê ye. Ji ber vê yekê jî em dikarin bibêjin ku pergala aboriyê ya yekemîn jî jinan afirandiye. Pergala zayanperast ev qad jî ji destê wan girtiye û ew li derveyê qada aboriyê hiştiye.
Di civakên serdema kevin de jin bi her awayî berpirsyarên rêvebirina civakê bûn. Ji avakirina gundan û her tiştên ku bi jiyana aram û bi cîhbûyî ve girêdayî ve bigirin, heta çand, huner û rêveberiya civakê de jî rol û rista jinan derdikeve pêş. Bêkatiya civakî ya kuldora jinan ava bû, jiyana komûnal a yekemîn jê birêxistin kir. Komîkên dayîknavendî yên ku ji dayîk, zarok, xwişk û bira, xaltî û xal, dapîrê pêk dihatin jîldora jinan hatibûn avakirin. Hemû pêdiviyên van koman ji aliyê hemû endamên komê ve dihatin bicîhanîn. Lê rola sereke û pêşengiya civakê di destê jinan de bû. Îro jî herçend malbat û civak berfireh bibûn jî, ev yek hîn jî neguheriye. Malbat û civakeke bê hebûn û piştgiriya jinan nikare bijî. Bi rêvebirina wan jî bi hunera siyaseteke exlaqî ve pêk tê. Di roja me ya îroyîn de heta ku hebûna jinan bi awayeke zanistî, di hemû beşên zanist û jiyanê de neyên dîtin, zanista civaknasiyê jî dê nebe zanista rastîn û pirsgirêkên civakî jî dê çareser nebin. Ji bo wê, jineolojî li ser têgehiştina jiyanê bi xwe wekî çavkaniyek zanînê disekine. Ew ne tenê teoriyek an tişteke ku di qada akademîk de heye û li wir dimîne. Ew bi hemû aliyên xwe ku sûdê bidin civakê careke din vedigerin nav xwe. Gava ku civak zanînê werdigire, ev yek mîna heyvê di şeva tarî de ronayiyê, mîna rojê di hewaya sar de germayiyê dide û rê li ber ronakbiriya xwezayî ya civakê vedike û pirsgirêkan jî çareser dike. Ger jin di zanistê de wekî tiştina, lêşûna wê wekî stûneke bingehîn a xweza û jiyanê werin naskirin, wê demê ronakbiriya xwezaya jinan dê bibe ronakbiriya xwezaya civakî jî.